Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz. Ez Saleh Demîcer li gel mîvanên xwe pêwendiyên di navbera partiyên siyasî yên Tirk û Kurdên Tirkiyê de gotûbêj dikim. Şaredarê bajarê Stenbolê Ekrem Îmamoglu berî du rojan serdana herêmên Kurdî kir û di kombûnên xwe de li gel şaredarên Kurd ên ku ji kar hatibûn dûrxistin piştgiriya xwe nîşan da. Doh Yekşemê jî di Roja Cîhanî ya Aştiyê de Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, careke din nerazîbûnên xwe diyar kirin li dor biryara dûrxistina şaredaran û bi navkirina qeyûman. Gelo serdana Îmamoglu dikare destpêkeke pêwendiyan nû di navbera partiyên Kurdî û yên Tirkî de dirust bike? Gelo aştî çiqas pêkane ye li Tirkiyê? Ji bo şîrovekirina vê mijarê ez niha bi xêrhatina du mîvanan dikim. Sînan Çiftîyoruk Serokê Partiya Komonîst a Kurdistanê û Mistefa Ozçelîk Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê hûn her du jî bi xêr hatin mîvan û mijar. Berî em derbasî nava pirsên xwe bin, fermo em bi hev re vê raportê bibînin. Yekê Îlonê Roja Aştiya Cîhanê li Amedê bi mîtîngeka girseyî hat pîrozkirin ku mîtîng ji aliyê hdp, TJA, DBP hatibû amadekirin. Digel ku wîlayet bi şertê dirûşmên li dijî qayûman û Qesra Spî neyê avêtin destûr dabe jî mîtînga ku bi hezaran kes beşdar bûbûn peyamên li dijî qayûman derdiket pêş. Îro li ser erdnîgariya me dîsa li van rojê dawî de tiştê bêhiqûqî, bêwijdanî têne kirinê. Em zîhniyeta qayûm şermezar dikin û em dibêjin nikekî zûtir dev ji bêwijdaniyê, bêhiqûqiyê were berdan. Divê ku dibên em însan in, em misilman in, dawa însanetiyê dikin, dawa xwişk û biratiyê dikin. Kerem kin masa aşîtiyê, kerem kin însanetiyê, kerem kin xwişk û biratiyê, kerem kin dest bi xwînê xwe berdin. Bajarvanê ji karê xwe hat dûrxistin Selçuk Mizrakli di gotara xwe de behsa rûmeta mirovahiyê kir. İki türlü ölüm vardır. Yaşarken ölmektir. Coreyek din yê mirinê heye dema mirov zindî bimire. Dema mirovek heysiyeta xwe, şeref û rûmeta xwe winda bike, dibe zindiyê mirî. Lê gelê Kurd ji ber ku xwedî li heysiyet, namûs û rûmet û şerefa xwe derketiye, êdî bûye nemir. Hevserokê HDP'ê Sezai Temelî jî di gotara xwe de îdia kir ku hikûmeta desthilat ji ber ku êdî nikare siyasetê bike li çar aliyan gefan dixwe taybet li ser HDP'ê. OHAL düzeniyle, kayyum düzeniyle, Ew aliyên ku bi sîstema rewşa awarte û bi qayûman bi vê polîtîkayê xwe ava dikin, gefan li aştî û demokrastîxwazan dixwin. Dibêje ew ê qayûman tayînî ser şaredariyên din jî bike. Di heqê parlamenteran de fezlekeyan amade bike û bi van gefan dixwaze desthilatdariya xwe bidomîne. Bi tunehesibandina îradeya gel Dibê qey ew ê li ser xwe bimîne. Siyaseta wan xitimî û êdî nikarin siyasetê jî bikin. Ji ber ku nikarin siyasetê bikin, qayûman teyîn dikin. Siyaset tune ye, qayûm hene. Siyaset tune ye, şer heye. Siyaset tune ye, tundî heye. Gelo rûniştvanên Amedê ji bo roja aştiyê çi difikirin? Îro roja yekê Êlûnê roja aşitiyê li tevayê Kurdistanê pîroz dikim û înşallah wê bi dewamî be, wê bi aşitî be. Daxwaziya me ev e û em qayîmê heqê me xesp kiriye berî her tiştî. Em dîrenmiş bibin heta sonê û ez bi heqê ez heqê Kurdistanê gişî Yanî ez dibêjim bira dînanmîş bibin, bira destekê bidin me heta ke em heqê xwe digirin. Kurda, dostê Kurda nerazîbûnekî mezin li hember zîhniyeta qeyûm, li hember hatina qeyûma û li hember destekserkirina şaredariya anî ziman. Dengê xwe bilind kir, qîriyan. Ji ber wî yekê civak jî hêdî hêdî li Kurda xwedî derdikeve, Kurd jî xwe xwe xwedî derdikevin. Dostê Kurda jî dî li hember zîhniyeta qeyûm dengê xwe. derdixînin. Li ser vî esasê hanê wekîlên CHP'ê jî, em bêjin berdevkên CHP'ê jî gelek daxuyanî dan li hember qeyûm û hatina qeyûma. Wek êrîş, êrîşekî wek li hember demokrasiyê pênase kirin hanîn ziman. Birêz Ekrem Îmamoglû jî li ser vî minasebetê hat hem Selçûk Başkan hem Ehmed Başkan hem jî heyeta me ziyaret kir. Em ji wan re spas dikin. Di dema konsertan de parlamenter û şaredar, xort û ciwan jî di milên hev de govendê girtin. Piştî mitîng bi dawî bû, bi hezaran kes bi dirûşmên Amed ji rûmeta xwe re xwedî derkeve meşiyan û mitîng bê bela bi dawî bû. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Belê hêjayan hûn careke din bi xêr hatin. Mamoste Mistefa tu serdana Îmamoglu bo herêmên Kurdî çawa dinirxînî? Spasiya cenabê te dikim kekê Salih, spasiya Dengê Amerîka dikim û silavê xwe ji kekê Sînan re pêşkêş dikim. Hatina Îmamoglî esas ew wêneyê ku tabloya wêneyê Ataturkî Mistefa Kemalî gava pêşkêşî Şaredarê Kayapinara Diyarbekirê kir. Bawer dikim temama hatina wî li ser wî wêneyî hat şîrovekirin. Em di destpêkê de gava li Stenbolê Ekrem Îmamoglû wek şaredar ji aliyê hema hema piraniya Kurd a hat destekkirin, piştgirî lê hat kirin. Ew nîşana wê bû ku Kurd ji xwe lêgerînekê de ne. Ji AK AK Partiyê aciz bûnin, ji siyaseta dewletê ya niha ya tund ya li ser dijayetiya Kurd de aciz bûnin û Kurd li rêyekê digerin û ew rê jî niha wer xuya ye ku dixwazin CHP û wek şexsiyetên wek Îmamoglû derkeve pêş. Siyasetek wa diyar e. Bi ya me helbete Îmamoglû jî bi kî bi jî em li hemberî tu kesî bi pêşhukmî tev nagerin. Ji bo Kurda kî çi gavê bavîje min piştgiriyê bikin lê Îmamoglû bi wî wêneyê ku bi wê tabloya ku diyarî kiriye tiştek ji me re got. Got siyaseta me ev e û rêbertiya me rêbertiya Kemalîzmê ye û damezranêrê Cumhuriyeta nû jî a ku heger ew bên ser hikûm dê dîsa ev be. Ev mesajek gelek girîng e viya me. Ev ne tişkî basît û sembolîk e. Îmamoglû li li temama daxuyaniyê xwe jî de rast e cara behsa hindek mafê mirova û hindek mafên demokrasiyê ew ê dikin lê bi giştî li ser bîr û baweriya Kemalîzmê, li ser bîr û baweriya dewleta Tirkiyeyê ew paradîgma dewleta Tirkiyeyê. Ji ber wê divê em aliyê Kurda ji nû ve ji nû ve meselê şîrove bikin. Îro îro dîrok dubare dibe. Gelek tişt tekerur dibin. Kurd kengî ketibin tengasiyê, êşiyabin, heqaret û neheqî û zulm dîtibin, li hemberî ew ê ku zulmê lê dike, ronahiyak biçûk hinek nîşan didinê û ew rohnahî jî mixabin dîsa partiyek ku desthilatdariya dewleta Tirkiyê diparêze ew dibe. Divê ji nû ve rûpelek vebe, ew rûpel jî ne ku em li hemberî tu kesî pêşhukmî nabin lê Ji bo Kurda, ew Kurdên ku ew qas bedel danin, hêviya me heger carek dî Kemal Atatürk be, hêviya me CHP be, evan ne hewcî şîrovê ye ku destpêka têkçûneke nû ye, Kurd dibê li xwe vegerin, Kurd bibin aliyek li ser çend daxwazên esasî yên miletê Kurd yên aştiyane Baş e mamoste ez ez vê nerîna te bibim cem mamoste Sînan. Mamoste tu jî li gel mamoste Mistefa erê dikî ku ev yanî em bibêjin pêwendiyên di navbêna HDP û di navbêna partiya em bêjin CHP ya Îmamoglu hinekî şikestinekê rengê ji Kurda re bîne bêtirî ku bibe deriyek ji bo avakirina pêwendiyên nû. Spas dikim ji hemû temaşevanê Dengê Amerîka li kekê Saleh û li kekê Mistefa re. Serî de dixwazim tiştekî parve bikim, wek 15 roj in dinya dizane ke sê bajarê me yê mezin û hevserokê wan ki bi raya giştî re. Bi pêleke mezin re hatin hilbijartin. Wek bi darbeyeke sivîl li wezîfe derxistin, qawîm hat tayînkirin. Em wî siyaseta qawîm şermezar dikin û îrada gelê me binpê kirin. Em vê îrade qawîm nas nakin, bana cîhanê dikin, em dibêjin vê îradeyê nas nekin îdara qawîm. Hatina Ekrem Îmamoglû sedema wê çi ye? Di serî de em dizanin gelê Kurd îro di rojeke dengiyê de ji hemû cîhanê re wek piştgirî dixwaze. Di vir de hatina Îmamoglû li ji bo piştgiriyê me baş e. Lê belê mesele tenê piştgirî nine, di hesabê pêşerojê de hesabê Partiya Komara Gel e, hesabê yanê CHP ye. Em dizanin ke 31 ê Adarê û li 23 Hezîranê de gelê Kurd tenê li Kurdistanê ne aktor bû. Wek em bên li Rojavayê Tirkiyê mil da Îtîfaqa Mîlet bi taybetî jî da Partiya Komara Gel ya CHP 25 sala şinda CHP li serî de li Îstanbul li bajarê hemû mezin wek bû desthilatdar. Belê. Bi piştgiriya kê bû desthilatdar? Bi piştgiriya gelê Kurd bû desthilatdar. Di vir de wek em bên spasiyek ji bo CHP hewl li gelê Kurd re wek em bên spasiya xwe pêk bîne, piştgiriya xwe pêk bîne. Ya girîng sedema wê tenê wek em bên spasî nine. Pêşeroja de hesabê wek em bên desthilatdariya navendî heye. Partiya Komara Gel di 31 û 23 Hezîranê şûnda divê ceribandinê hesabê bi ev e ki di pêşerojê de wek em bibin serveriya navendî de ez çawa bikim piştgiriya Kurda bi aliyê xwe bixim. Ew ziyaret, ew serdan di hesabê vî zî tê de heye. Sisêyê vî rast e hatina wî tenê bû piştgiriya evê nine. Tenê bo piştgiriyê nehatiye. Em dizanin ki şûr û mertalê Pirs diyar e pirsgirêkek li gel Kekê Sînan heye. Her hal em ê bi hewl bidin carek din pêwendiyê li gel Kekê Sînan bikin. Kekê Mistefa yanî tiştek li vir heye. Yanî em dizanin ku CHP ne gelek yanî Pêwendîne dîrokî bi Kurdan re nînin ku em bibêjin roja îro jî ew pêwendiyana careke din vegerin. Lê her hal li gor ku aliyê Kurdan dibînin ku ewana ji bo ku li beramber AK Partî bisekinin dibê dibê bi bi alîkî dî re bistînin ewana jî bêhtir xwe nêzîkî yanî bêhtir dibînin ku CHP ew alternatîvê din e. Êma ji xeyrî CHP baş e çi aliyê din ê Tirk heye ku Kurd karibin pê re bidin bistînin eger tu dibêjî ewa têkçûneke nû bê? Niha em li dîroka xwe li Bakurê Kurdistanê em bi awayekî kurdayî temaşe bikin. Ji damezrandina CHP Komara Tirkiyê de CHP heye heta 20 û çend sala dewam kiriye û Kurd ji CHP bêzar bûn paşê Demokrat Partî derket. Kurda got bila hema ev CHP here em ê bidin Demokrat Partî. Dan Demokrat Partî dengê xwe. CHP çû Demokrat Partî hat. Demokrat Partî ji wê xerabtir kir li hemberî Kurda. Demek çû dîsa Kurd li CHP'ê vegeriyan. Piştî wê tarîxa me Kurdên Bakur her ev e. Dewlet me tînin radeyek wa ku êdî em dibên bes e, em ji wê partiyê diçin partiyek dî. Em yekê dadixin, em yekê tînin. Divê êdî em ji vê tecrûbakê bistînin. Helbette muxatabê me ev partî nane. Lê ev partî partiyê dewleta Tirkiyê ne ku ev dewleta mafê miletê Kurd gişt binpê kiriye, çi mafên yasayî, çi mafên neteweyî, demokratîk, însanî gişt binpê kiriye û qebûl jî nake. Madem wiha ye, mesele ne ku em ê kîja partiyê piştgiriyê lê bikin. Em 25 milyon Kurdên li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê divê heşê xwe em bînin serê xwe, em bibin aliyek, Çend talebên îro karib bi cî bibe. Em li dora wê ya kom bibin, bi riyên siyasî, bi riyên aştiyane em bibêjin em henin û em heta ku ev talebê me di aliyê destûra Tirkiyê de, qanûna bingehîn de, yasayê wê de, di aliyê jiyanê de, perwerdê de, mesela zimanê kurdî ye, mesela hebûna partiyên Kurdistanî ne, mesela hebûna miletê Kurd û Kurdistanê, evana gişt divê di qanûna bingehîn de bi cî bibin. Em va talebên xwe esasî em nedin pêş, em ê her carê yekî bînin xwarê, yekî bînin ser desthilatê û her carê ew ê yekê li me xweş bê. Çi ye? Di sala 2002 de akp, AK Partî Erdoganî hat û di wê demê de heft heşt sala gavên baş jî avîtin û Kurda piştgirî jî lê kirin. Kî ji bo miletê Kurd, ji bo demokrasiya Tirkiyê, azadiyê, mafê mirova, edaletê gava bavî helbete me re piştgiriyê lê dike. Lê em aliyek in êdî mesela me ne piştgirî û ne ew e. Em ji bo doza miletê xwe divê em bernamakê li dora bernamayek maqûl bicivin aliyê miletê Kurd, gelê Kurdistanê û vî hawî em muxatab bibin. Kî ev talebê me qebûl bikin, em ê li ser wî esasî bi wan re danûstandinê bimeşînin. Tecrûbeyê Başûrê Kurdistanê ji me re laboratuarek gelek dewlemend e. Em dibînin demekê Kurd Kurd her aliyê federalî jî bûn. Em bêjin Cehferî serokê hikûmetê bû piştgirî lê kirin. Cehferî xerabiyek mezin li Kurda kir. Kurda got belkî Malikî baştir be. Malikî ji wî xerabtir derket. Paşê gotin Ebadî be, Ebadî ji Malikî xerabtir derket. Eva çi ye, çi nîşanî me didin? Aliyê dî, aliyê ku desthilat in, aliyê ku xwe ji derveyî Kurda, ew kengî firsetê bibînin mafê Kurda bin pê dikin. Erdoganê 2002 heta 2010 li alîkî ye, Erdoganê niha Serokkomarê Tirkiyê her tiştê Kurda red dike, siyasetek li ser dijatiya Her hal mamoste Mistefa ez ê bêm ez ê ên behsa AK Partî û rola Erdogan di vê di vê qonaxê de li gel te bikim ez ê biçim cem Kekê Sînan ez bawerim Kekê Sînan amade ye. Kek Sînan yanî hûn hûn niha vê serdanê her hal te destpêka axiftina xwe de behsa vê serdanê kir. Hûn çiqas dibînin rast e ku partiyeke wek HDP yan jî Kurd bi giştî partiyên Kurdan giştî nêzîkî partiyeke wek CHP bibin ku dîrokeke wê ye ne gelekî ronî li gel Kurdan heye. Spas. Partiyê Kurdan, siyasetan Kurdan, bi taybetî ziya HDP'ê wek piştgiriya CHP'ê yan piştgiriya Îtîfaqa Millet nibû 31 Adar an 23 Hezîranê de. Wek gotinaka me yê Kurdan heye divê duwarê me ez ji te re dibêjim bûka min te fehm bike. Kurda li 31 Adarê an 23 Hezîranê de got ki akp ez ji te re dibêjim CHP te fehm bike. Min îro piştgirî da Îtîfaqa Millet, esasinde min piştgirî da xwe. Çawa min pêşiya te birî min tu li ser wek em bên desthilatdariya herêmî de wek têk bir, eger Swêda CHP di rêya AKP'ê de bimeşe, min 40 sandiqe de anî serê AKP'ê, ez ê di sandiqe de bînim serê CHP'ê zî. Yanê HDP yan siyaseta Kurda min neda CHP, wek siyaseteke taktîk da pêşxa, qenetê me ev siyasete zî rast bû. Îro her kesî li ser wê li ser Kurda hesab dike, Kurd jî li ser xwe hesabê xwe dikine dikine. Divên ki kî ki mesela Kurd, mesela Kurdistanê bide pêş pêşiya xwe, wek em bê mafê Kurda bîne ziman, bû re ve em rû dinin, em di pêşerojê de li ser wek Baş e mamoste, ma her wekî her wekû kekê Mistefa gotî jî yanî di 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 wê kombûna xwe de wêneya Atatürk diyarî bi şaredaran kir yanî ev xwe jî peyameke ji aliyê wî de jî gotî erê ez ez hevalbendiya we di hilbijartinan dikim lê divê hûn min nas bikin ku ez ev im. Yani ev ev çawa tê xwendin Yani merî bi wê Partiya Komara wek em bên gel wê helwesta xwe diyar dike. Di serî de ev e zaten va Komara Nîjadperest li berê vê 95 sale de zaten Partiya Komara Gel û serokê wê wek em bên dameznerê komarê Mistefa Kemal pêkanî. Di serî de ew komar ji bo gelê me, gelê Kurdan, ji bo hemû gelan, ji bo hemû bawermendiya Kirasekî wekî teng û li wî kirasî 95 salan gel û bawermendî dikin parçe bikin. CHP îro jî helwesta wî ew e, Kurd vî baş dizanin, bûna ê migoyanê. Em di wê re dibêjin bûka min fam bike. Me AP AKP re got em dibên CHP îstê fam bike. CHP helwesta wî ev e, nê guhartin, Kurd gerek vayî baş dibizanin. Belê. Baş e kekê Mistefa yanî ez car din werim ew axaftina bi te re. Niha em dizanin ku Yanî akp hinekî partiyeke eger ew helwestên vê dawiyên Erdogan nebûna li beramber em bibêjin Kurdan renge ku ew ya herî nîzîk ba ji bo Kurdan û Kurdan kariba pêwendî bi wî re bikira yan tu ne erê nakî li gel vê nerînê? Niha min got ji bo Kurda kê çi gav avîtibe, gavek biçûk jî be em ê erênî bibînin. Lê mesela tarîxa me ma her ev ew ê. Her em ê tişta erênî bibînin û bi dû wiya kevin û ji dû wî vegerin her dû yê dî. Em ê viya ji desthilatê bixin, ê dî bînin ser desthilatê. Em miletek in, em welatek in. 25 milyon ev mileta divê wek aliyekî tevbigere li Bakurê Kurdistanê. Niha trawma û trajediyek mezin heye. Partiyek ku 6 milyon dengê Kurda distîne HDP yê û partiyek a herî berfireh di aliyê ku rayê Kurda yek jê distîne ew xwe partiya Tirkiyeyî dihesibîne û mixabin daxwaz û bernamaya wê jî ne li ser daxwazê miletê Kurd e, eva jî eşkere ye, ev jî trajediyek Baş e mamoste, bes di vir de. Partiyên dewleta Tirkiyê, partiyên dewleta Tirkiyê ew aliyek in. Ew dixwazin vê sîstema xwe yê heyî heta bikaribin bimeşînin, ki nemeşiya jî piçekî him bi reforma û bi gava dewam bikin. Ser çava reform hebe jî em ê em ê em ê wê red nekin. Lê em aliyek in, em miletek in, em welatek in. Eva 96 sal e em ê wê partiyê bişînin, a dî bînin, wê ya bibînin. Bes e, em aliyek in, em wek miletê Kurd, em Baş e, nerîna te zelal bû mamoste Mistefa. Yanî ev nerîneke zelal e, lê hema di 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 siyaset û diplomasiyetê de jî ew e ku tu nikarî hemî mafê xwe bi carekê de ji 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 ê li beramber xwe re bibêjî yan ev hemî mafê min e yan tê bidê min yan ez nêzîkî te nabim. Dibê gavekê nêzîk hebe ê ew gava wê wê ji ku ve dest pê bikê eger ne ji CHP'ê bê eger ne ji AKP'ê bê wê wê ji kê de kîjan aliyê Tirk hûn hûn wekû partiyên Kurd hûn kîjan partiya Kurd Tirk ji xwe re nêzîk dibînin ku dest pê bikin. Em nabêjin mafê xwe jê wan wergirin lê hema dest pê bikin bi gotûbêjekê bi wan re bikin. Kekê Salih, em dibêjin îro di şerdê îro de sê çar talebên me esasî ne. Yek, hebûna miletê Kurd e, hebûna Kurdistanê wek yasayî û zimanê Kurdî perwerda bi zimanê Kurdî ye û ew qedexeyên li ser hebûna Kurda û Kurdistanê li Tirkiyê rabe, mafên Kurdan yên esasî yên netewî di destûrê bi cî bibe. Îro li ser vê bernameyê em Kurd piraniya Kurdan karin bên cem hev. Fikrê me kari serxwebûn be, kari federalî be, kari konfederalî be, kari otonomî be, kari tişkê dî bin. Lê li ser va tiştna tiştên esasî em piraniya Kurdan karin bên cem hev û em ê bêjin êgir vê qebûl bike em dikarin li gel wan hindek danûstendina bikin hewce be hewce be ê vêya bi cî bîne mere kari tifaqa jî bike. Lê divê em tişkî bibînin. Yanî di aliyê Tirka de, me bîskadî nimûna Başûrê Kurdistanê de, yanî ewên aliyê Baxdayê her li siyaseta xwe dimeşîne û her dixwaze bi aliyê xwe be. Em jî aliyê Kurd a, helbet ew ê peywendiyê me hebe. Ew nêzî me, ev nêzî me, ev xelet e. Em kî nêzî daxwazê miletê Kurd bi û kî nêzî bi cîanîna vana a a bi rasteqîn bi, em ê wana nêzî xwe bibînin. Divê Kurd aqiliyeteke nû ji xwe re bidin ber xwe. Hişmendiyeke nû divê em tev bigerin. Ji bo wê yanî CHP jî bernama wê li ber çava ye, AK Partî jî li ber çava ye. Lê bi vê bernama xwe jî heger Kurd bi hêz bin û yekgirtî bin û bibêjin ê miletê min qebûl bike, mafê min î ziman qebûl bike, maf Hebûna Kurdistanê mafê min ê esasî demokratî qebûl bike û dest vî şerrî berdin, dijminatiya Kurda berdin û di qanûna bingehîn di vana bi cî bînin. Kîja partiya hebe fermo em aliyê Kurda wan rûnîn. Lê mixabin Pirs li vir de ye mamoste ka ew partiya li ku ye? Nerîna te zelal bû ez biçim cem kekê Sînan. Kekê Sînan yanî em dizanin we Kurd yanî em bibêjin Partiya HDP bi awakî sereke Kurdan li Stenbolê dengê xwe dan Ekrem Îmamoglû. Ekrem Îmamoglû jî wekû bersivek yan jî wekû spasiyek ji bo wan careke din hat piştgiriyeke yasayî bi bi şaredarên Kurdên ku ji kar hatî dûrxistin nîşan da. Baş e piştî vê gelo Ev dibe hevalbendiyeke demeke bo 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 demê dirêj yan jî bi kêmanî di dema niha de ne tenê li Stenbolê renge li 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 cihên din jî ku karibin evana nêzîkî hevdu bibin? Ew seranser ne diyar e, lê belê hesabê Îtîfaqa Mîlet bi taybetî zî hesabê Partiya Komara Gel CHP ev e di wek em bên hilbijartina pêşwext de an di hilbijartina vek asayî de Hesabê ev e ki dîrek yan an dîrek, dîrek ne an îndirek wek piştgiriya HDP, piştgiriya siyaseta Kurd, gelê Kurd dest xwe. Lê belê gelê Kurd çawa partiyê Tirkan siyaset dikin, partiyê me yê Kurda zî siyaset dikin. Siyaseta partiyê me yê Kurda pêşî de nirînan we ye ki divê eger hûn dixwazin di pêşerojê de. Wek piştgirtiya gelê Kurd ji bo desthilatdariya navendê bistînin, hûn di serî de partiyê me, siyasetê me seranser nas bikin. Em dîrek ne, dîrek îtîfaq bikin. Gek wek em bên şertê me yê herî girîng ew be, em dizanin ki di serî de partiyê Komarê, partiyê Tirkiyê ki mesela Kurd be, mesela Kurdistan be qumaşê wan yek e, tenê wek em bên rengê wan cuda ye. Yanê li ser mesela Kurd, Kurdistan hemû yekrêz in, lê belê rengê wan cuda ye, li gor siyaset, li gor taktîk wek em bên her roj partiyek siyasetek de ber xwe. Duhunî 18 sal e akp Mesela Kurd wek em bin îdare kir, îro akp têk diçû. Siyaseta wê, umrê wê, temenê wê siyasetê tijî bû. Niha li akp têkere ew ê li Kurdistanê valetiyeke mezin çêbe. Pê xanekê HDP yan Partiyê Kurda em bên rayê wan îro sedî re 55 e yan 60 e ew ê bibe sedî re 70 80. Dewlet ketiye tengasiyê. Yeka mezin li şira AKP'ê kîjan partiyê pêk bînin. Hesabê CHP'ê hêlekê vaye tenê hesabê CHP'ê nine hesabê dewletê ye û em bên partiyê nû yanê Babacanê Davutoğlu jî hesabê wan car li ser vê valatiya AKP'ê ye. Li bo vê hesabê Kurda jî heye. Kurd hemû partiya re dibêjin hûn me dîrek qebûl dikin, hûn mafê me qebûl dikin, em we re rûdinin li ser hilbijartina navendî yan herêmî em terin îtîfaq pêk tînin. Baş e mamoste Sîna em dizanin çend sala berê proseyeke aştiyê hebû di navbêna Kurdan û Tirkiyê de. Îro ew prose çiqas mumkin e ku careke din bêt bête vejandin û û doh jî herhal roja cîhanî ya aştiyê bû. HDP'ê gelek mêting li dar xistin, gelek xwepêşandan li dar xistin û nerazîbûnê xwe nîşan dan. Tu dibêjî di roja îro de proseyeke wiha ku dest pê bibe dîsa mumkin e? Zor spas. Wek em tespîtekê bikin serî de, wek serweriya Tirkiyê, hikûmeta desthilatdariya AKP'ê bi taybetî jî Erdogan îro li mesela Kurd de, Kurdistanê de pêvajoyeke nuh, rêya ya ku em bêjin bi rêya aşitî nedaye ber xwe. Pêşiya wî de tişkî wir tune. Lê belê mecbûr e, neçar e ki di pêşerojê de vegere ser rêya em bên rêya aşîtî wek projeyeke nû bide ber xwe. Îro çi dişopîne? Îro li ser sê xeta wek li Xakurkê, di du li ser Firat Rojhilata Firat, sisê wî jî em bên li ser Kurdistana Bakur çar bajarê me wek qawîm tayîn kirin. Ew mesajeke divê ke çar rêya me yê wek hişmendiya me yê çareseriyê vaye. Em dixwazin Kandîlê biqedînin, em dixwazin seranser Rojavayê Kurdistanê wek dagirker bikin, em dixwazin îradeya gelê Kurd li Bakurê Kurdistanê bişkînin, ava projeya me ye çareserî ye. Lê belê em dizanin ke vana hirsê zî narin serê, ji bûna wê em din di pêşerojê de an akp ki herî zêde zî di paşê AKP'ê kîja partî ser be ew ê neçar bin ki Projeyeke siyasî bo çareseriya Kurd, pirsgirêka Kurd bidin pêşiya xwe. Dest pê bikin erê nerîna te zelal bû mamoste lê em digin dawiya dema bernama xwe spasiya we her duya jî dikim Sînan Çiftîyoruk Serokê Partiya Komunîst a Kurdistanê û Mistefa Ozçelik Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna we. Belê bînerê hêja li vir em digihin dema dawiya bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.